Belê birano bi dilkî xemgîn em vê vîdeoyê parve dikin. Ew xortê me yî simoqî jiyana xwe ji dest dawe ku hûn tev de dizanin. Rehma Xwedê lê bê û serê malbata wî sax bê û Xwedê sebirkê bidê diya wî û bavê wî û xwişkê wî û birayê wî û miletê wî. Xwezî halo nebûa lê mixabin halo bû em nema karin vegerînin. Bi xweziya ti kes negihaya baqê keziya. Û ev bexbexayê TikTokê ev ê got dibê mê dinyayê xera bikin û em ê heyfê hilînin. We ti cara heyf nehilandiya û nê heyfê ne gon karibin heyfê hilînin û gon heyfa hilînin jî ji bedila ku hûn miletê me li hev digerm bikin herin heyfa yekî wek Şêx Nayef û heyfa çend xortê me yî ku berî van sala û van dema ku hatin li vê derê hatin kuştin hin pêşî heyfa wan ji dijmin û qatil qatilê miletê me hilînin pişr werin vê fitneyê di nabeyna miletê me de zêde bikin û agir gur bikin. Eyb e ji we re. Ûn ne ê rojê qewamê ne û ne ê rojê giran in. Ûn bexbexa in û ûn ê bimînin bexbexa ê TikTokê û ne zêdetir. Vê cem hêvî kin ti kes biya van bexbexa ê TikTokê nekê gelî xorta, xortê delal, ti kes serê we germ nekê bi şîarata û ti kes we nekê mêrxas li ser van TikToka bi navê mêrxasiyê û bi navê şêra li we nekin û berê we nedin rêya xerab. Rêya xerab bi rastî. Got çûyê zor e got jê derkevê. Xwedê av ke li vî agirî bikê got sê malbat bi rastî hatin demirandin, sê malbat birîn ke dilê wan got ew birîn zû bi zû ti cara jî derman nabê. Xwedê av kê li wî agirî bikê û Xwedê sebrê bidê dayik û bavê kurik û rehma Xwedê lê bê û serê miletê me î baş ê baş. Sax bê û rê nedin fitneçiya û rê nedin van kesê gotên şiaratê vala dikin di pişta van weşana de û di pişta van şaşa de. Dem baş.